Dewleta Tirk cara ewil di sala 1983an de dest bi êrîşên dersînor ya Başûrê Kurdistanê kir. Ev 38 sal in êrîşên xwe didomînin. Di êrîşa ewil de PKK'iyên li Başûr çend komên biçûk bûn. Bi tiliyan dihatin jimartin. Hêza xwe berhev dikirin da ku dest bi şerê çekdarî bikin. Wê demê PDK û rêxistinên din jî tê de hemû Kurdên çekdar ên li çiyayên Kurdistanê ketin ber êrîşên dewleta Tirk. Ev rewş heta 1991î bi vî awayî dewam kir. Piştî ku Kurdên me yên Başûr bûn desthilatdariya herêmên xwe, vê carê tenê PKK ket ber êrîşan. Di 23 Nîsanê de derengiya şevê êrîşek nû dest pê kir. Hêzên dewleta dagirker piştî têkçûna Garê vê carê berê xwe dan Metîna, Zap û Avaşînê. Li ser van êrîşan dumahî Serokwezîr Mesrûr Barzanî eşkere got, Ev kêşeya navbera PKK û Tirkiyê ye. Ne kêşeya Iraqê ne jî kêşeya me ye. Rayedarên Başûr bi taybetî jî yên bi ser PDK'ê pirî caran bang li PKK'ê jî kirin da ku Başûrê Kurdistanê terk bikin û berê xwe bidin Bakur. Berî ku em vê raya çewt rexne bikin, çend mînakan bidin. Partiya ewil a Kurdan di sala 1945an bi pêşengiya Qazî Mihemedê Nemir bi navê PDK Îranê hat damezrandin. Piştî wê salek, vê carê Mele Mistefa Berzaniyê Nemir PDK Iraqê damezrand. Mele Mistefa partiya xwe di 11 Tebaxê de li axên azad a Komara Mahabata Kurdistanê damezrand. Qazî Mihemed her yek carek dijberiya Mele Mistefa nekir, di ser de li dadgeha dagirkeran wî parast û got, Ew li mala xwe ji odeyek derbasî odeyeke din bûye. Mînakeke din, PDK Başûr ji nav de hemû rêxistinên Başûrî bi dehan sal li Rojhilatê Kurdistanê man û şerê xwe ji wê derê domandin. Hinek hêzên Rojhilatî ketin ber êrîşên PDK'a Başûr jî lê yek carek partiyên Rojhilatî negotin vegerin Iraqê. Ji ber ku Rojhilat jî mala wan bû. Bakurê Kurdistanê taştêya dagirkeran bê, divê her kes bizanîbe ku ew ê hêzên Rojavayê Kurdistanê nîvroj yên Başûr jî şev bin. Qet şik nîne. Dagirker wê Rojhilatê Kurdistanê jî ji xwe re bikin xwarin.